Evara bxer binerin çarpel medya ya bernama Panorama çarpel işev dîse ez hevali xwe birêz Mehmet Selim Uzun em ê çend xalên rojevê dawiyê bi we re binirxin em hêvî dikin ku hûn jî bi têbinî û pirsên xwe beşdarê bernamê bin û bernameyê dewlemendtir bikin. Melêkek Selim tu bixêr hatî sersere serçava re hatî. Ema em yekser derbasê mijarê xwe bibin. Mijara me ewilê bûyerin li Tirkiyeyê di nav Tirkiyê de ku piştî İmamoğlu ku hate girtin ya jî piştî wî û rûdawên piştî wî em ê binirxînin. Tu zanî çend roj berê li Ewkê serokê bajarê mezin ê Stenbolê İmamoğlu û çend hevalê çend kesê din pêra nêzîkî şêst heftê hebî hatine girtin. û piştî wî li Tirkiye bûyerin din qewîmin helbet bi dîtina me yani ez dibêjim ku sebeb Ewkê haye dawiyê ne bes İmamoğlu'ye di nav Tirkiyeyê de tiştên nû diqewimin bûyerînên nû têne derketine holê ji bo wî jî ev bûyerana teqiyan e û dibe ku hinekî sanciyên nav Tirkiye bixwe ye ew sanciyana êdî derketin riyê Ewkê nav xelkê bela bû ji bo wî gelo cenabê te çi dibêje yani meriv dikare çawa şîrove bike? Karî Kekmêrza a rastî Tirkiye demekî pir hesas û taybetî daye û pêvajoya ku Tirkiye tê dayê yani nîşaneya ew ye ku Tirkiye hatiye noxtekî bi her awayî her tişt hatiye xitmandin. Aborî em dizanin di krîzekî pir kûr û fireh de ye di dîroka Cumhuriyeta Tirkiye da yani krîzekî wiha berfireh kûr ku bi her awayî li ser civatê tesîr bike nehatiye dîtin. Krîza siyasî bi xwe hatiye noxtê ku êdî çawa dewam bike çi bikin îdare dikin iqtidar AK Partî û evê wan Cumhurî İttifaqê evkarê wan ev jî hatine noxtekî ev tê vê wateyê ku ji îro şonda Tirkiye wiha normal tişt normal nebin pêvajo evê germtir bibe û bi xwe re wê çi bîne kes nizane yani gelek cara em dibêjin Tirkiye ji ber ew sed sal e ku siyaseta xwe yek zimanî yek dînî yek mezhebî bi tekçtiya xwe bi hem siyaseta xwe hundirî û bi taybet jî şer hemberê Kurda hatiye ber bi şikandinekî wek mecburî yani evê çawa bibe wek me got ew pêşiya me da wê bellî bibe loma jî ne normalin tiştê ku diqewimin çi dibe bila bibe iqtidar dixwaze destinatî ji destê xwe bernede ji bo ya çi pêwîst be dike ev çelişkiyên tenaquzên nav wan dayî berê tevî me digot wexta welatekî da krîstê noxtakî nema karin îdare bikin ê ku tên îdarekirîn jî dijin ne memnûnê halê xwe di wî rewşê de ye xelk tezî û birçî ye zulm zordarî heye û tehemûla îqtidarê bi evên xwe ra jî rê nade yani muxalefetê ra jî esas hedef problemên hundirînin krîza hundirî ye ji bo vîya veşêrin û ji bo îqtidara xwe dewam bikin ew îqtidar ew
tiştekî wiha digere û bike. İmamoğlu wek raqîb bû ji bo Recep Tayyip Erdoğan û xuyayê guherandinê ku Tirkiyeyê de henin hatine wî noxteyê ku eger halên normal da xwezayî da hilbijartinekî bibe İmamoğlu qezenc bike. Noma jêra gelekî behane dîtin. Ev gendaliya ku 21 sal ew iqtidar dike, kadroyên iqtidarê dikin, ew bê edeletî, ew bê usulî ki ew dikin, hed û hesabê wan tunenin lê İmamoğlu û hevalên wî bi gendalî û bi hinek tiştê îtham dikin ku necîdanin û civak jî xelk jî bi wî ne bawere. Ha çi qas rastin, çi qas ne rastin, ew tiştekî dinê ye lê neciyê baweriyê. Di wî warê da Tirkiyeyê wek bûyî du blok, du taraf. Yek bloka muhafazakar, milliyetçi, Türk İslam sentezî û iktidarê xwe da ew dikin û bêtir iktidarekî otorîter dimeşînin û blokekî CHP'yî û partiyê dinê da wek muxalefetin bi wî awayî dewam dike. Hem îdeolojik hem siyasî evek jî heye. Yani alîkî kemalîst û nasyonalîstên Tirka alîkî ew muhafazakar û xwara dibêjin milliyetçiyên Tirka wek nav wan da şerekî heye. Îcar eger em werin Kurd bi çawa dinerxînin û helbesta Kurda wê çawa be Keko peşiya ku tu werî wê dir ez dixwazim hinek tişta bêjim. Ez dibêjim ev bûyerên hayê dawiyê ku li Tirkiyeyê hat qewime teqiya ye. Ez dibêjim belkî awakî îflasa siyaseta Tirkiye ya sed sal ye ku beramber hem pirsa Kurdî û pirsa navxwe demokratîkbûnê ez dibêjim îflasa wî ye ji ber çima dibêjim dinyan hat xwaze rojhilata navîn biguhere ku di nav guhertina rojhilata navîn de mesela Kurda jî biya aktûel ne kul perçekî tenê li Rojavayê Kurdistanê em ê behsa wî bikin li Îranê ve teqiya ye hêdî hêdî ew dibe û Başûrê Kurdistanê her wiha eva biya ewkekî ku li Bakurê Kurdistanê jî dewleta Tirkiye êdî wî îdeolojiya xwe sed salî dê nikaribe ji vî pêda ji îro pêda wek siyasetê birêve be eva jî biya sebebê elbet sebebê îflasa aboriyê ya jî krîza aboriyê û her wiha îflasa ya jî ewka siyasî nav Tirkiyeyê ku dibe biguhere yani ew siyaseta berê yek al yek ziman yek nizanim dewlet yek nizanim çi êdî dewletê dinyayê jî sîstema dinyayê jî ne li rojhilata navê ne ji derê din ku viya êdî qebûl nake Tirkiye jî mecbûr e xwe bi wî avayî de biguhere lê di nav xwe de helbet wextê ku dixwaze biguhere aliyên din jî hene ku naxwazin dixwazin rêya vî jî bigirin ji bo wî mesela CHP İmamoğlu û nizanim çi teqandin wî meseleyê ku çi kiriye nizanim gendelî kiriye li Tirkiye ku lê binêre hemî dewleman ji Erdogan bigire hemî aliyê dinê di nav gendeliyê dane nizam çi dane lê eva bû sebebekî ji ber çi ez vana dibêjim ew mitîngên ku heva du sê roje li Tirkiye li Stenbolê tê ew kirin li alêkî ciyê ku CHP dertên ser evka otobêsa û anonsa dikin û nizam axaftinan dikin tiştekî din dibêjin lê li aliyê dinê xort xwendewan nizanim çi lê dinêrê hem ê ku aliyê MHP ku tiliya xwe wiha vedikin ew li alîkîne û hem jî ê ku aliyê çepê wan û rastê wan û hemî tiştê wan bi hev re mitîng dikin û di wê da jî di mesela Kurda daya derketiye derve li wê jî îca behsa ewkê dikin yani behsa bi got slogana û nizanim çi beramber pêşhateyên ku dikare bibe mecbûr e bibe di mesela Kurda da li dijwana slogana davêjin nizam resmê ewkê peykera
ew kê çiye navê Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Atatürk. Kemal û ew kê derdixin pêş Şêx Saîd ku dardekiriye û Mustafa Kemal jî li kêleka wî ye yani evana tev helbet mesela aboriyê jî têda ye mesela aboriyê giring e têda lê Tirkiye em bêjin mesela 2011 da krîza aboriyê li hemî dinyayê lê da li Tirkiye lê da tehet derbas bû çû dîsa xwe xilas kirin dikarin mesela aboriyê jî xilas kin lê divir da mesela siyasî li pêş e û mesela siyasî da jî elbet mesela Kurdî heye Kurdistanê heye têda krîza rojhilata navên krîza dinyayê di diwarê demokrasiyê diwarê ewkê da ez dibêjim sebebekî mezin di vî ewkî da ku ew e mesela Kurdî ye ku êdî nikarin wî siyaseta xwe berê bidomînin bi wî away duê da şerê navxwe beramber wî ewkî ye. Beguman yani ortak nokta wan, ortak payda wan hemû ya. Mesela Kurd e wexta mesela Kurd tê holê û helbesta wan hemberî Kurda wek ew dibêjin her tişt teferruatê ji wan re nemîhîme. Yani karin her çeşit bigên ew îspat bûye yani tarixa Tirka berê da jî wiha ye mesela Şêx Saîd jî Dêrsimê da jî qatliamê dinê da jî hemû cîns partiyê wê çayê jî ji hemû îdeolojiya bi hev re hereket kirin îro jî aynî tişte ya mere tabiî ve xwezayî bibîne lê a mühim yani tikî hatiye noxteyekî bi ev siyaseta xwe sed salî nema kare bimeşîne û bi guherandinê ra gebeyê hemileyê yani hemû statûkoyê rojhilata navîn hatin xirakirin dor hatiye Tirkiye û Îranê wana statûko diparêzin ku nemimkun e li hemberî tarîxê hemberî pêşveçûna nemimkun e loma jî meriv baş binirxîne û em dikarin yani di wî evê da yani helwesta Kurda wê çi be em werin ser wê Kurdê wê çawa binirxînin yani a rastî aliyekî da meriv dijî ew kirên kiryarên wiha ye ku tu rabî welatekî da yekî bi behaneyên wiha ji evê bigirî û pêşiya wan bigirî wek nirxên genel ê demokrasiyê ê hiqûqê wek evê da ne tiştekî rast e tiştê ku hemberî İmamoğlu tê kirin û tiştê dinê ev aliyekî ev tiştekî wek prensîbî ilkesel tiştê genel e meriv dij derdikeve rêya demokrasî û hiqûqê bêtaqî çi dibe bila bibe ev tunê lê di vîya da nayê meعنê ku em Kurd wek aliyê îqtidarê ya jî aliyê muxalefetê di wî evê da karibin wihar helwestekî rehat serbest bigirin yani wek te got ana yekê Kurd ku bixwaze hemberî kiryarên îqtidarê û hemberî wan neheqiyên wiha here meydanê em bêjin çû saraçxane û di vê derê da bi her awayî alên Tirka bi her awayî sloganên bi dijmenatiya Kurda di vê derê da em ê dûra ser bisekinin wek Mansûr Yavaş ew ê bêje ama hûn polîsê Tirka em nizanin filan bajarî şeker dide wan kesa ku destê wan da parçewra hene ji bo ala Kurdî û li vir jî hemberê me ew dike ku hûn çima naçin Kurda hê jî nakujin tiştê wiha bibîzî bêguman Kurdekî zerre qasî zerre têda ruhê netevî hebe millî hebe nikare wê derê da deqakî jî bisekine Kurd ber ku viya dizanin pir bi mesafenin a rastî meriv dibîne ku hem li Kurdistanê hem jî bajarên metropola İstanbulê da ew nayê vê wateyê ku Kurd qet nav da cî nastînin bêguman zêde kêm henin aynî bajarê da aynî civatê aynî welatî da tu dijî
و همو نه عینی فکر و ایدولوژی دانن لیوک توایی گنال وک چرچوه کرد دوی شری دا طرف بن عالیه مخالفت بکن اوج دجمنه کردانن جمع اقتداری بسکنن اوج خود نممکنه و مخالفت جهبه هلا جهبه جبوكو كرد كاربن براستي قشكري بدن تشتي وها حياي وتشتنا كي جابا اقتدار تشكري كو تجدر كتيا ام بيجن تذكرة درخستية واقتداري جابا بشكري دايا او دوخنو مازدخ راكرن جابا بشكري دا ایریشی باشور کردستان دکن هر روز به بمبای خود به تیارین خود به اوی خود جهپت زنگ خود در ناخیمه هم بری روجاوا و کردستان قتلیام دبن جهپت خودی هلوسته کیننه قانون هم در دخینن جهپت نه که ارکچتی و اوی که دجمناتی هم برا کرده دا جهپت و آکپت و مهپت وک یارشی دابن و جهبه بهتر او که یعنی ناشونالیزم و لوسان سولجی که ناواندن مهپلی بری خرابترن لما ترجیح سیاسی کرن زورا کرد لازمه طرفه که سیار ریا خو راست او بکن سبه دو سبه اگر او پفچون او دو بلوغ او دو طرفی کربه دوام بکه کرد دوی چاوا حرکت بکن پیوسته به توایی کنسوسیسی که چرچوا کی وان هبه کو جی غلط تا نگرن جبر کو تاریخ جمهوریت یدا وها بوی اقتدار دولت دم برای خدای اسلامیا وان حال کریه برای خدای کردا او حال کرنه برای خدای چپا و هم برای هفو دو کار آنینه ترکیه دا سه قوتین اوی هنن اره ملیتچی محافظه‌کار و راستگیر زیده کم برای چپ هبون یا جی مارجینال بشن دموکرات اوه که و کرد گرک ببین قوته که سیا alternatife ki sisiya ser xubin wada mere wiha dibêje tabi nerhate ku civatekî da ti nav hev da bijî ti cîran bî ti aynî taxê da bî ti aynî dairê da bî aynî evê da bî bi her awayê bê helwest bimînî insanên te neçin heya derecekî ew ne têda cî nestînin meriviya jî zêde nebîne wek take kesa wek şexsa wek evê ji wan îlla mehkum neke ku hûn çima ew dikin îrada herkes bi serbest bi îrada xwe hereket dike lê tevayî û ji bo pêşaroja Kurda stratejiyekî wiha hevbeş aliyê sisiya bêtaraf û quwetekî sisiya gerek derkevin meydanê. Belê. Belê bimijî yani divê Kurd bi giştî teb hevra aliyên siyasî mesela Kurdiyetê Kurdistanê û ew mesela Millî a Kurdistanê derxepêş û wî niha nîqaş bike di rojeva xwe da ji ber ku rewş wî dixwaze ji bo Kurda rewş wî dixwaze dikare İran di nav krîzê de be dikare Suriye di nav krîzê de be dikare Türkiye di nav krîzê de be lê divan krîza da her dewletên dagirker divê Kurd jî li wê wek hergav û belkî demê daha da zêdetir mesela millî bûnê mesela Kurdistanî bûnê mesela siyaseta Kurdistanî derxepêş li gor wî tev bigere waxtê ku li gor wî tev gere tu ewkek wî lüksekî wî nîne ku here tevê şerê bi vî cûreyî aliyê AKP ya ji aliyê CHP ya ji aliyekî din bibe ji bo wî jî divir da siyaseta kunal Bakurê Kurdistanê divê Kurd bikin wek cenabê te jî got dibe mesela Kurdiyetî û mesela Millî a Kurdistanê derxine pêş li gor wî siyaset bikin ji ber ku em aniha dibêjin krîza ku niha Tirkiyeyê de heye belkî bi giranî seda notê wî mesela
Kurdistan dünya diguhere ji bo wî jî ve Kurd bi giştî bi tevayî siyaseta Kurdî ew kê Kurdî derxine pêş. Belê. Eget vî warî de ew kek me nema em derbasê xala xwe didiya bibin. Hebe jî xalî me din henin em karin xalê xwe Di nevan da jî ew werne nîqaş kirin dîsa. Belê Newroza îsal bi rastî ji her salî yani par jî hinekî guhertî bû, Newroza par jî hinekî guhertî bû. Lê Newroza taybet li Rojhilatê Kurdistanê par hinekî guhertî bû. Lê îsal bi giştî hem li Kurdistanê, seranserê Kurdistanê, çar aliyê Kurdistanê û hem jî li her derekî Kurd ku li wê dijîn Newroz bi awakî din bû, Newroz bi awakî din hatine pêkanîn, çi di nav parlamentên welatên Ewropa da, li Almanya, li Danimarka, li Swêd, nizanim li İngiltere, li gelek dera di nav parlamentên wan welatan da Newroz hatine pîrozkirin. Her wiha dîsa di nav bajarên li Ewropa û heta Amerîka, Kanada Newroz hatine pîrozkirin. Lê li Kurdistanê bi awakî din bû, li Qamişlo hate pîrozkirin, li Efrînê hate pîrozkirin bi alayê Kurdistanê, li Diyarbekirê bi alayê Kurdistanê divan dîmena da dibînin li Kurdistanê hate li Bakurê Kurdistanê hate pîrozkirin. Başûrê Kurdistanê ji xwe Newroza Akirê bi nav û dengê ku her sal tê pîrozkirin û taybet îsal dîsa wek Bakurê Kurdistan li Rojhilatê Kurdistanê jî girsekî mezin ama bêje li gelekî bajarên Rojhilatê Kurdistanê Newroz hatine pîrozkirin û hemû jî piraniyan bi alayê Kurdistanê bûn û bi şiarê Kurdistanê bûn. Eva bi dîtina min ew kekî tîne ku di nav dîsa em ê bêjin di nav rewşa nihayê siyaseta dinyayê da Kurd li hemî alî seranserê Kurdistanê mesela Kurdayetiyê bi alayê xwe, bi tevgerê xwe, bi gotinê xwe û bi pratîka xwe derxistine pêş eva jî ji bo doza Kurdistanê tiştekî gelekî giring e, gelek mühim e û hêviyekî dide merva ku dibêje em êdî wek berênînin em li her derî wek şûra Kurdistanî me derxistiye pêş em Kurd bi hemî awayî wisa tevdigerin. Dê ev Newroz bila dîrok şahîd be ku ev Newroz dîrokî ye. Bila dîrok şahîd be ku ev Newroza 2025 di dîroka Kurda da ew ê bibe mîladekî. û ev Newroz li çar parçeyên Kurdistanê û wek te jî got seraserê dinyayê da ciyê ku têda Kurd dijîn li seraserê dinyayê da Newrozekî manîfestoyî ji hemû dinyayê ra ji hemû hêzên mezin dinyayê ra xelkên dinyayê ra û bi taybet jî ji Ankara, ji Bagdad, ji Tehran û ji Şamê ra manîfestoyekî mesajekî. Lazim e em Kurd vê Newroza îsal, ew Newroza dîrokî, ew wê manîfestoyê baş binirxînin, baş analîz bikin û encamên rast, rasyonel jê derxînin. Berê hemû tişta ew Newroz wek soranî dibêjin jiyaneveyekî ye. Yani ji nûva jiyan dîtine Kurd weka ku ji nûva derkevin qada şiyanê û bêjin ku hemû dinyayê ra û dijminên xwe ra em Kurd namirin, Kurd namire. Ala Kurdî qet nakeve wek Iraqî da dibêjin. Di vî mehnê da dîroka me ya nêzik da di warê millî da, ruhê millî da, di warê şîşyariya netebeyî, eşmendiya netebeyî da
دوارê milletbûyînê da wek me got mîladekî manîfestoyekî her xelq her millet bi hinek tiştê xwe milletbûyîna xwe de diyar kirin. Kurd gelek nirxê wanê dinê hevbeş henin lê bi Kurdî be jî em behs bikin Newroz ay ji wana yek e. Hemû îdeolojî, hemû parçe, li hemû sinif, hemû tebaqa, hemû cins însana ra nirxekî hevbeş e. Ê sosyalîst be, ê dîndar be, ê lîberal be, ê muhafazakar be, ê ku heta hene nirxên dinê millî qebûl nakin ji wana ra be jî hemû Kurd Newrozê da bê qayd û şart hembeşin loma bûyî nirxê milletbûyînê ê Kurda yek a sereke loma jî wata Newrozê da rohekî wiha bi coşekî bilind bi kêf û şahî û bi kitlesel wiha Kurd rabûn ser xwe li çar parça bala her kesî kişandiye. Li Rojlat bilhassa bi taybetî Rojlatê Kurdistanê bû seraser serî hildanê Newrozê. Bifikirin Urmiye ku Azeriya û Faris jî dibêjin bajarê Azeriyayî bi Newroza xwe bi wî coşa xwe bi nûwa jiyanbûnê xwe Kurd mihra xwe lê xistin ku Urmiye Kurde Kurdistan e. Azerî loma aciz bûn. Azerî loma aciz bûn û bi provokasyonên rejîmê ra jî xwastin provokasyona derxînin êriş bikin li ser Kurda. Em tenê nabînin ku ew Newroz çi ye. Dijmenê me jî wayî dibîne. Xwe wexta dijmenê te ji helwesta wî zanî ku çi qasî eciz e, çi qasî tu serketî ya jî çi qasî tu paştemayî tu karî cê derxînî. Azerî be rejîma Tehranê be ê Tirka be vê Newrozê bi rastî pir hesab kirin û ev kirin. Loma jî ew Newroz di prosesa milletbûyîna Kurdan da wek mîlad e xwe milletbûyîn wek em Tirkî dibêjin uluslaşma sürecî bi tiştên wa xwe didin derkirin. Kurd bi şer hemberê qetliyama ji bo azadî serxwebûn û xelasiya xwe û bi sembola Newrozê û bi ala xwe prosesa milletbûyîna xwe heya ana dayê domandin û çi qasî di tekoşîna xwe da xurt bûne ew qas ruhê milliyetperweriyê û helwesta millî xurt bûyî pêvajoya milletbûyînê xurt bûyî. Ew Newroz Kurdistan çar parçeyî, milletê Kurd çar parçeyî hemû ew ta hudud û sînor û ew asteng ji ortê derxistin. Kurdê mehebatê çi ruhê wî da dijî dilê xwe da dijî li Kölnê, li Stockholmê, li Qamişlo, li derê Diyarbekirê Kurd eynî ruhênin. İşte milletbûyîn ev e loma la pêwîst e sosyologên Kurdan, akademisyenên Kurdan, rewşenbîrên Kurdan bingeha wî ew ê baş bikolînin. Ev pêlek ye. Pêlekî ji Kûrtê wek volkanekî bû. Volkan em dizanin di nav sala da bi dengiya xwe dikeme nav xwe da û carkî da ditexe. Ew Newroz wiha bû wek volkanekî wek bi evekî derket bi bûya wayî Newroz nîşaneya pêşeroja Kurdayî ku Kurd çi qas zulm dibe, çi qas zordarî dibe, çi qas bêhêvîtî hebe Kurd heynin û wek millet hereket bikin. Wek me got nirxên Kurdî yek esasî ev e adinê ala Kurdistanê ye.
دیت کو که میرزا دوین نوروزی دا وی جاره آلا کردی دانگا خلی خست بری میدان دا هنک اوی کی دی هبون یعنی آلین فلان طرفی بیتر حاکم بون لی پرانی روجلات روج باشور روج و اوروپا بی تایبتی و کردستان باکور جی لگور سال اندنی رنگا کسکو سور و زور زر دانگا خلی خست ام جی تیوی واتی کو آلا کردی جی نرخا کی بنگهینه جو بو ملتی کرد و دیسا بالروح ملی ای رقیب نرخا کی بنگهینه کردا و بسروکین خو بالشهيدين خو بو وك ملتكي لو ما دجمني ما عجزن ميزا ما جو ام هناك تشتا بهلنوي بابتي منصور يواش سروكي شاردريا انقري مليون تمثيل دكار ري مليون قرتي بلكي ري كرداجي قرتبن قال لكي ورا سراج خانه دا جبو على كردي اگر بيجا پاچاورا او تیوی واتی کو demek ki acizin, demek ki detirsin. Eğer faşist tescilli, kemalist tescilli merdan yanardağ kurnastlıkın eğer rabe Nevroza Köln'e da yek hadise ki küçük bu resmi Atatürk'ü Xwedê giravî dane erdê û pêlê kirine viya bike bahane û hakaret li milletê Kurd bike ew nayê qebûl kirin ew jî têvê vateyê ku vana tirsin tirs wan girtiye û ji ber viya dibînin wî resmê mezin wî coşa mezin wî şiyarbûnekî wî manifestoya milliya Kurda dibînin loma wiha reaksiyonên xwe nîşan didin Kurd bêdeng neman lê li ver dîsa jî em ser navê çarpel medya ji hemû Kurdaran deng kasê ku dengê me diçe em ê bêjin hûn her bîjin ku Kurda reaksiyona xwe nîşan dan sosyal medyayê da her derê da û bala Kurda bilind kirin û wana şermizar kirin ew kirin û bila dewam bikin Kurd bi her tiştî kar bînin her bîjin hemû Kurd tek şex bigre heta derdor em minnetdarin û em dibên gerek wiha be. Belê ez hinek tişta lê zêde kim Newroza îsal û ala Kurdistanê bi taybet dîsa ez ê bêjim di vî pêvajoya siyaseta dinyayê da û li welatê me jî ew kî nîşan kir ku Kurd di vî demî da ne wek berê di vî demî da bi ala xwe û bi ew kê di Newroza da wek yekdeng hate xuya kirin wek yekdeng xwe nîşan kir û bi şiarên bi ala xwe ku ala Kurdistanê li hemî seranserê Kurdistanê ku bi yek al yani yek helwest yek daxwaz ku welatê xwe dixwazin mafê xwe dixwazin azadiya xwe dixwazin eva bû sebebê ku Mansûr Yewaşî serokê İYİ Partiyê jî û her wiha rojnama pastarê Îranê jî ev devdirêjî kirin li ser alayê Kurdistanê lê Kurd li beramber wî jî beramber wan ewka jî û her wiha wek cenabê te jî bas kir azariya li Urmiyê ku hatin xwestin êrişê Kurda bikin û Newrozê têk bibin eva tev ew siyaset e û her wiha ku çawa resmê Şêx Saîd ew kirin eydamê ew kirine û Atatürk jî dane pêşew li Stenbolê ku binêre eva ew ke û di wê da gotinên ne baş ji bo Kurda tê kirin eva tev sebeba van teva ew e ku yekîtiya Kurda dîtin bi ala wan bi Newroza wan û bi şiarê wanên netewî ku daxwaza welatê xwe û ala xwe û azadiya xwe dikin eva bû sebeb ku ewana ew kirin hemî dinya serokê dinyayê ji Amerîka bigir heta nizanim ku derê hemî Newroza Kurda hinek ji wan bi Kurdî
پیروز کرن لی ام دبینه کل سوریا کنها احمد شرع چیه یک گوتنه کی لسر نوروزا کردان نکریه اواجی تی دوی کرد ویاجی بفکرن که اواجی هلوستکی دجمنانه برانبر او که کردایه ام هیوید کن سیاست روجاوای کردستان ام ورنوه او برانبر وی هشمندی سیاست خواه لگور او که بمشینن تشتی که از بیجن مثلا آلای کردستان دا او هر وها وقت جناب تجیگو هم آلین سیاسی و هم خلق دنجی د مدیا سوسیال دا و درین او که دا هم بنویسی خواه و هم راکسیون خواه و بلنکرنا آلای کردستان راکسیون خواه یا جی نرازی بونه خواه و برسوا وان او که نجات پرستی جی جارک دن آنین زمان وقت جناب تجی گوت هم وقت چارپل مدیا ام سپاس گلی خود کن سپاس وی هلوستید کن و ام هیوید کن او هلوست تم وها بدومه حتی آزادی و سرخوابونا کردستان سپاس لی نقطه که تجی تماس کر ام لی نقطه جی پچکی وکن و مجاری درباز بکن وقت گوت دجمری ما یکتیا کردا دیتن او نقطه مره وکه سببی کو او نوروز او قاسی به جوش و به کیف و به شاهی و وکه پیلکی ولکانه یک سبب ویجی اسگلک سبب دیروکی جواکی نتوی دهنن بحث کر یک جی او پیواجویا کو ناو کرده دا دست پیکریه پیواجویا دیالوگی پیواجویا نیزکبونی و پیواجویا کو بر به یکتیه دیچه تحصیرا ویای یعنی هفدیتنا بریز تروک مسعود بارزانی و بریز مظلوم عبدی بگره و توینا چه قاسی رخی ما هبن آرمان جاوا چه دبه بلا به حیاتا دمی حتی حولیر و حتی سلیمانی چوینا وان و نیزک بونا هیزن روجاوا که هم دورا سر بسکنن به کردا دا بوی کیف و شاهی بوی رفلکسی حتی قبول کرن که اوجی تیوی معنیه که ملت هیه هل قیمت می حاضر بوی ایروژی حاضره بس سیاست مداری ما ریخستنی ما اگر دریا راست دابن ریا یکتیه دابن دستی هفودو بگرن برسی و داخواز و هیوین و ملتی بدن داری اکتاجی بوی آوائی مرف بیا بخینه و بنرخینه کو او ملتی کرد دوی اوی دا هشیاره دویاریه سروکین ما ریخستن و پارتین ما قادروین کردا تشتی باش بکن گاوه کی باش بشینن باویجن او ملت ده گاوا داویجن تیوی واتی باس بله هم وی خالیل وی درباز بکن و هم درباز روجاوای کردستان بن وان هفته های داویه براستی لروجاوای کردستان جی پیشوه چونین گرنگ هنه که یا هری گرنگ که داخواز اواد چندین او که ساله که کرد آلین سیاسی احمی سرانسر کردستانه داخواز دکن که لروجاوای کردستانه کرد ببن یک پاره و به هورا برسوا همی تشتی بدن جبوی گلکی کار هاته کرن 2013-14 بگر چند جوین چه کرن چند پروتوکول امضا کرن حتی 2020 دیسا داویه ها اوا 3-4 ماه داویه حتی 4-5 ماه داویه دیسا دیالوگه کی وسا هبو کردا بینم با هف کرد ورم با هف لهف بکن که بکاربن او که نابنتوی دا و لولات خواه بکاربن داخوازا مافی خواه بکن در ناو جیه کلیه دجین لروجاوای کردستانه و ام دبیسن که یا جیوان روژا لگور بیانه که درکتنه آلیین کردستانی لحف کرنه
وی لهفکرنی دا یک وفتکی بچن شامه برسوا شامه بدن داخوازی خود او بینن هر حال سر آلال لحف کرنه هر حال سر یک کرنه هیزن سیاست هیزن عسکری لحف کرنه که هیزی عسکری هم لکردستان بمین هر چند دناف او که سوریه دا اگر لحف بکن لوی لیلی پیشمرگه روژی و دنجي لهذا او بكن بهذرا بخن هيزك عسكريه يكرتي وهروها دي صاد مثلا ستاتيو دا كل دا خوازوان سركه عنها فدراليزم حتى كنت شام نزان اللي بالناب لهف كرنه دا وصل لهف كرنه جبو ویژه آواز دلخوشیه که هیویه که کردستانیا بو که آواز چندین ساله تی گوتن که هونه بن یک هونه نکار بن تشتکی بدست بخن و هم هیوید کن هم بکار بن یک و بکار بن برسف بدن و دلی عمی سرانسری کردستانی گلی کردستانی شاب بکن البته دوردا کریارن یا جی او کن آلین سیاسی کسایت سیاسی وکی رئیسدار مسعود برزانی کو جسری حتی وی داوید ناوی ایشی دا به همی آوای کو حتی داویه دا کو گوتبو اگر تشتکی به سری وی خلقی اجام ببینن کو تنگاسی کی هه اما قد به ورداوی دا بکاربن به همی توانای خو به همی آلی خو مداخله کن و نیل خلقی ما دبنيدا ببرشقا ياج دبنيدا تنبه بوي هلوستي كو ايرو ايدي و هردو هم آلين سياسي لرجاوي كردستان هاتنا بهف و ام هيفيت كن كو اوي بگيجن ارمانجا خو او ارمانجا ان هلبت ارمانجا ماجي جناب تت في وارد اگر تشتكي بيجه كرمك سپاس بو آگاداری دواره آگاداری دا تیرا خو آگاداری دا لی پیواجو هیجی دوالی دمشه و نزلاله یا مرو سرزیده بککو بنی دا چه دبه بن ماسه دا یا جی لسر ماسا بازاری چه دبه ام راست و راست نه آگادارن لی خویایی کو بنی دا هنک تشت او دبن چند طرف هنن چند اکتور و فاکتور تیدا هنن دبینن yani Türkiye, Başuri Kürdistan'ı, Amerika'yı, Avrupa'yı, İsrail'e hatta Irak'a o hezyen dini ev nezzelaliye da duali henin aliye ki baş bu kurda erevayın eriş şer nispeten sekiniye işte ki başa bıçaki bin ferayı aniye halkı me muhacir bun Afrin'i u derindini hedi vedigerin vakte go Afrin'i pişti ev kasala devroze ki bikeyf u şahu دوان شرط و مرجع لگور خو به کتلوی بوجی پیروز کرن تشتکی باشه که شر تنیه آرامی نسبتاً هیه اف باشه لیالیه دنی دا herkes dixwaze wext qezanîş bikin. Türk dixwazin wext qezanîş bikin. Benda Çin'in. Avrupa, Amerika dixwazin wext qezanîş bikin. Ji bo Avrupa meriv dizane ku dixwazin bila Sûrî aram be rojekî zûtir wan mülteciya xelas be. Roma rabûn ama demildest 6 milyar euro pere vaat kirin ku bitidî ji bo ku vî barî xelas bin ku ne realîst e û ku em dizanin wiha nayê dî daxwaza wan e sereke ev e. Ji aliyê Amerîka bêdengiyekî heyî Tirk jî ketin bêdengî tirs metirsî di viyadayê taktîkê dijmenê meyî ev tiştekî taybetî dixwazim bav bikişim ser vî noxtê
binin bira xwe bînerên delal 1979 wata şah ket û mênî hat seraserî Rojhilatê Kurdistan hema azad bû û xelkê me û Partî Demokratîk Kurdistan û Komele û ji evê xwe kontrol kirin. Ya lê iqtidara nû ên molla cile nekirin. Di nav wextê de hêdî xwe hazir kirin ku heta hatin noxtê ku hêzên xwe dîsa dan hev û dû êrişî Kurda kirin. Wê çaxê jî têbîra bîneraran Şêx İzzedîn hebû diçû heta cem wan mollayên mezin û mênî wana jî rû dinişt wiha taraf bûn ew bûn lê malêsef di nav wextê da wext qezenç kir rejîma Tehranê wextê hat êriş kir. Ji mir metirsiyekî wiha piçekî ez dixwînim li Rojavayê da Tirk hêdî wan terorîst selefîstên Şamê golanî wan hezir dikin bi her awayî di warê aborî warê reorganîzakirina dewleta Sûrî da û gelek wara da hezirî dikin piştgirî didin wan heta di gor hinek ewa xebera çend ciya da üsên xwe ji anha da ava kirine üsên askerî ava kirine dixwazin ava bikin lê İsraîl rê nade. Eger xeber rast bin wek me got çavkaniyê me tune ku em pişt rast bikin İsraîl hinek ciya xistiye ji bi teyarê bombajî kirine ji ber ku İsraîl û Amerîka îroşon da cîranê hevin û muqabilê hevin û İsraîl stratejiya İsraîlê ji xwe rojata navîn da guherandin û aktörên nû bînin û carekî dî Kurd, Türk, Ereb û Faris nebin xeterekî ser wan bi Ereba ra bi şeklekî li hev kiriye bi peymana Abraham wek Suudiye û hinekî Körfezê ra ên ku hemberê wan şer dikin Hemas û Hizbullah û ew ê dî Îranê ji ortê radike îran dest û piyê wan şikandin ana ji vî firsatî vî valatiyê Tirkiye da digre û hatine hemberê dû naxwazin di vêya da Kurd wext vinda nekin yanî bi dostên xwe bi piştgiriya xwe nav netewî jî heta mimkin be bi wextê ra nehêlin xwe somut bikin doma wek te got nêzîkbûna wan li hevkirina NSK û PYNK hêzên dinê rojekî zûtir îlan bibe û gavên bi hev re pratika bavêjin pêwîst e wext tayînkere li Rojavayê Kurdistanê da û hinek tişt hêdî lazim e zelal bibin. Belê gelek spas li gor daxuyaniyên wana li gor daxuyaniyê wanên dawiyê do êvarê û îro dibêjin me li ser wan xala li hev kiriye dibêjin me ser van xalê ku hêja me berê bas kir li ser wana me li hev kiriye em ê bi yekdengî biçin Şamê ya jî bi Şamê ra muhatabê Şamê bin û her wiha heta li ser rengê ala Kurdistanê jî dibêjin me li hev kiriye ser rengê wî me li hev kiriye û em ê kongrekî jî çêkin û divan xala da me li hev kiriye çaverê me bin dibêjin helbet cenabê te bas kir dibe di siyasetê de belkî 24 saet wextekî zêde ye ji bo wî dibe hinekî li xwe lez bikin û yekîtiya xwe îlan bikin û wisa tev bigerin heta divê de min ew kêdinê jî got mesela hêzên eskerî ku hêzên pêşmergê roj ewana jî bizvirin ku di hev da ew kekî eskerî çêdikin
دبیجن مل سروی جیل هف کریه اجا حتی که امی چوا ده پراتیکه دا دجیان دا امی ویا کنگی ببینن امی چاوری وی بکن لیوک جناب تجی گوت دبی زیده وقت سروان نچه هیچ کو همه سیستم خواهد چه نکریه دبی مرم مداخله بکن یا جی دبی کرد لوی تاخوازی مافی خود بکن وسا وكيدن تشتكي كو ام ليفرلي زيده بكن جبو روجاواي كردستان تنا هلبت جر وقت ما بسريدا جي باسكي جر روجا عولي حتى انها حمي سياسة مدارن سرانسري كردستان تشافيوان للروجاواي كردستان وهيفي وداخوازو تمنيو او كيوانجي اوكو بكاربن ببنيك يك دنك بنك وبكاربن بكيجن ما في خوا وهدف خوا بله كلام اگر نبود ام هدیه تن داویا باشور küçük اره ام هدیه تن داویا ام که خوا برنامه خوا لور لباشور جی تشتی کو ام دبینن تشتی کو ما کیف خوشت که کو هر دو آلین سیاسی لباشور کردستان پارتیا دموکرات کردستان و یکیتیان اجتماعی کردستان لگلک حتی ها آدمه که پشت هلبجارتن آدمه که گلک جینا پیکانینه دوان جوینی ده هر جاره که کدرتن که بیان خود دن دبیجن ام گاوه کی دن نزیکی هفبون جوینی های داویه دا دبیجن همه مل سر حمی تشتی ما او کریه او ما یکو ام حکومتا اوكي دامزرينن ام هيفيد كن روجاكي زو وبحمي اتفاقي كو بكاربن ديسا وسا بكاربن برامبر عراقي وبرامبر دنياي بيك دنگبن كو بكاربن جيانا خلق روجاواي كردستانيان پیش و بخن و هر وها جيانا سياست و ستاتيا خوجي پیش و بخن ام تفت زانه که سالی ها داویه مثلا کرکوکه مثلا حلبچه مثلا درندنه مثلا پتروله مثلا معاشه اوه همی جبر بلکی هلبت سبب بلکی تبعونینه لسببه که گرنگ جی اوه که ام یک دنگ نبونه من نکاریم یک دنگ بند وان سالی های داویه دا که برانبر حکومت عراقی جبوی ویجی اف کیشه اف پروبلمی ها ام هیجی دجین ام هیوید کن ام زو دمکی زودتر جوی خلاص ببن بله هیویا ما هموی اوه هیویا ملتی کرد لحر دری جیانی اوه کو اوه مزگینیه کی نو وک مزگینیه کی چاوا ببین نوروزی دا کیف و شاهی خلقی ما او کر وک به سبب که دیسا کیف خوشیه که جیه شاهنازی کرد دیسا به هیجان بن یعنی همو تشت به هفو دورا گریدایینن روجلاتا ناوین دا چه دبه چار ولاتین داگرکر دا چه دبه و کردستانی همو حادثه بو هفو دورا گریدایینن یک گاوه که وها باش پوزیتیو پارچه کی دا بقومه ام دبینن که دیرکت تاثیر خو لسر خلق پارچندنی همو کردن جیانی دکه نوما کرد بندا مزگینیه کنه روزه کی زودتر چاوا نوروزه حکومت خو اعلام بکن و جخو ملت کرد ویا دخوازه و دوست کردا دخوازن و شرط و مرجین هم باشور هم روجراتا ناوین و هم جه دنیای لسر وان فرض دکن که روژه کی زودتر حکومت کی پیک بینن پارلمنتو کی دستلاتدار تیخن جیانی و دست به کاروباری خوب بکن جبر کو ام دزانن استراتژیا هیزین که دخوازن روجلاتا ناوین بگورینن و هیزین که دخوازن ستاتوکویا روجلاتا ناوین بپاریزن شهر نابر آوان دا دوام دکه و دجوارتر به و کرد طرف اوین که دخوازن وی ستاتوکوی بگورینن و او شانسی کی دیروکیه
لۆما دۆستێ me ji Kurdan re dibêjin acele bikin rojekî zûtir dest bidin hev wê dirêjê hikûmeta xwe ava bikin loma ji welatên Ewropî Amerîka heyet diçin konsolosxanê wan dibînin û benda wê xeberênin baş e ku ew nêzîkbûyê navbera yeneke û pedekê da û rojava heye ev moral dide ji ber ku em dizanin êdî dor tê Îranê wexda dor hate Îranê bi wî statûya xwe Kurdistana Başûr evê bibe merkeza gelek tişta dünya jî vî tiştê dizane lazim e em Kurd jî vîya bizanin û piştgiriya mezin be û moralekî mezin be loma mesuliyeta dîrokî ji bo wan jî ez piçekî nexweşin dengê mizdû ew dibe dawê de ez ê bêjim bila Kurd zanibin ku sed sala bîst û yekê sed sala Kurdayê sed sala bîst û yekê sed sala azadî rizgarbûyîn û ser qedera xwe tayînkirinê da evê bibe sed sala milletê Kurd û em çi mezin çi piçûk hemû partî rêxistin hêz kadro nivîskar ewşembîr akademisyen hemûyê Kurda em di wî hişmendiyê da bin em li gor wîya xwe hazir bikin li her paçê li her derê da û rojên wiha ra ji anha da nav xwe da û bi derdora bi her awayî û hazir bikin wek me got carekî din ew sed sala bîst û yeka evê bibe sed sala Kurda spas dikim ji bo bînerin Belê em wek karmendên çarpel medyayê wextê ku em tiştekî xweş dibihîsin em bi kêfxweşî û dilxweşî em behsa wan tişta dikin û li ser wan diaxivin guhdarê xwe temaşevanê xwe digihîn guhdar û temaşevanê xwe û her wa wextê ku tiştekî xirab jî dibe dîsa em behs dikin lê bi dilekî xemgînî em behsa wan tişta dikin em hêvî dikin yani moralê xwe xira nakin em hêvî dikin ku elbet hêviya me ji ewkê Kurdistanê ku rojekî dê miheqeq ev xelq bigîje mafê xwe ev welat bigîje welatê xwe û ew al jî li seranserê Kurdistanê ku pêl bide ji vî tu ewkekî me gumanekî me tune û her hêviya me ewkê me lê carna meriv xemgîn dibe di hinek tişta da em hêvî dikin em van xemgîniya kêm bikin û dilxweşiya jî bi dilxweşî bikarbin bigihînin temaşevanê xwe guhdarên xwe eger pirsekî giring tune be em ê bername xwe dawî bînin hevalê me rejiyê eger hebin pirsekî dipirsên ku sa giringin di ewkê de mijarê de na dibêje tune eger tune be em ê bername xwe li vir dawî bînin em dibêjin gelekî spas dikin ji bo temaşevanan ku ava saetekê gudariya me dikin her wiha spas hevalê me rejiyê ku li pişta saetekî derdê me dikişîne spasê wan dikin û em ji wan re dibêjin çarpel medya di xizmeta we de be dibêjin çarpel medya dengê bêdenga ye li hêvî bin em ê heta bernamekî din em ê dîsa bi we re bin şeva bîne xweş bimînin xêr û xweşiyê de